Doktor Mistefa Ebdî endamê tîma Seroketiya Sûriyê ji Girê Spî li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Kêfxweş bûm Xêra Xwedê te bi Xwedê ji te razî be. Heta te xweş. Serçavê min doktor kêfxweş im dibî mîvanê min. Gelek tişt hene em ê li ser biaxivin, mesela întegrasyonê, mesela ziman e, esîr in, saziyên rêveberiya xweser e, pêwendiyên hikûmeta Sûrî û hêzên Sûriya Demokratîk û Kurdan e. Lê doktor min destpêkê hez kir bizanibim tu ji Qamişlo bûyî yan jî ji cihekî din bûyî? Ez ê ji Qamişlo me. Ji Qamişloyî. Serçavê min. Kêfxweş bûm doktor. Doktor hez dikim destpêkê bi serdana Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed dest pê bikim. Li gel Serokê Sûrê Ehmed Şer'a û Wezîrê Derve civiyan û behsa çi kirin doktor? Gihîştine çi netîceyê encamê? Doh êvarî Serok Ehmed Şer'a bi Mazlûm Ebdî re û bi bi hevalê wî re rûniştin. Behsa îndîmacê kirin, behsa girtiya kirin, behsa nazihîna kirin, behsa van tişta tev de kirin, behsa qesedê û ka kengî hûn ê dest pê bikin qesedê xilas bikin yanî qesed nema divê nemîne divê hûn îlam bikin ji bona nemîna wê. Yani Behsa van tişta kirin. Aha, wê qesed nemîne doktor yanî qesedê biryar daye ku nemîne weke hêzeke eskerî? Qet namîne çima ino eskerê wê navî tevî eskerê hikûmetê bûn. Ê em daxilî ew ê jî tevlî ê em daxilî dibin. Qesed namîne, dimîne hikûmeta dewlet yanî hikûmeta Sûrî dimîne, cêşa Sûrî dimîne, polîsê Sûrî dimîne, ev dimîne. Hemû bi navê bi navekî dimîne, ne her yek navekî başqe ye. Aha, baş e, çi postên sereke wê postên em bibêjin siyadî bidin Qesedê bidin Kurdan menasib yanî ez bêjim. Belê. Yani heta ana nexuyaye bê wê çi menasiba bidin wa, çend mensib dane wana, ê ê Wezaretê Dîfa dane wana, ê firqa şêstî dane wana, Sîpan Hemo a Sîpan Hemo heye, ê din navîna Çiya ye, ew jî yek ê firqa şêstî ye, li Hesekê dimîne. Wekî din hevalekî din heye Siyamet ewaya wê ê em daxilî be ew ew jî wê bi Emîd Merwan Elî re be bi hev dû re jî dikin. Tiştê ana heta ana xuyayî ev in wekî dihîn tiştekî dî zêdetir xuyanî nekiriye. Diho diho êvarî bi hev dû re rûniştibûn heger tiştin bi hev dû re îtîfaq kiribin hê negihane me bi rastî. Îhtîmal heye tu wezaretan bidin Kurdan diktor? Cara dî jî wezaret dan Kurda wê vê carê jî heger hikûmet ne muawin heger ne muawin yani. Na na wezaret wezîrê wezîrê terbiyê meselen mîsal wezîrê terbiyê Kurd e Mihemed Tirko. Rast. Lê ana hikûmeteke nû wê çêbibe ev hikûmeta nû Tekîd wê wezîrên Kurd dîsa tê de hebin. Baş e, behsa pirsa siyasî ya Kurdan çawa tê kirin li Şamê? Di destûrê de diktor. Dîsa bêje bê te çi got? Meselen Kurd tu zanî tu jî bi xwe Kurdî û ez jî Kurd im tu ji Qamişloyê ez ji Kobanê me. Yanî Kurd weke milet weke netew wê mafê wan di destûrê de çi be diktor? Ji ji destpêka ji destpêka wextê Sûrî rizgar bû ji destê rejîma Esed de wê çaxê hineka pir ji min pirsîn ku ma tu dibê çi wê mafê Kurda çilo bê wê heqê Kurda çilo bê wê wed'ê Kurda çilo bê di van bi van hevala re. Wî çaxî min ji wan re got min got ez Serok Ehmed Şerî berê nas dikim. Însanekî ji Kurda hez dike. Qenaeta xwe tam heye ino heqê Kurda heq e û bes bêhna me fire bê wê heqê Kurda bide wana. Rast e hinekî dereng ket çend mehekî dereng ket ema Serok Ehmed Şerî mersûmê 13 derxist. Heqê Kurda tiştê tê de nîvisandî ê ziman be ê heqê way wek dibê seqafî be çi hiqûqê wana hemû dan wana cinsî li wana vegerand wê cinsiya wana li wana vegerîne Kurd namîne bê bê hewî bê çî. Wekî din jî çi heqê wî nayê ê heqê muwatinê li Sûrî çi heye ê Kurda jî wilo ye ferq tune ye. Yanî ji min bi xwe re got got va Kurd rê ji wa re vekiriye werin têkevine dewletê têkevine hikûmetê tiştek rê li ber we girtî tune ne werin kerem bikin welatê we ye hûn jî bi me re ava bikin. Ev çîka wî nayê ji ber wilo ez dibêjim yanî heqê Kurda Maye ku Kurd gotina xwe bikine yek, bi hevdu re kar bikin, ne perçe perçe bin, wî çaxî heqê wana di destûrê dijî wê bê danîn û di qanûna dijî wê bê danîn û di mensiba dijî wek te got menasibê siyadî bin wile sibê Meclisi Şe'b be wile çîk be heqê Kurda di hemûka di wê hebe. Doktor Mistefa tiştekî din gelekî girîng e bi rastî. Meseleya ziman, meseleya perwerdeyê, meseleya terbiyê, minhac. Niha tu zanî li mentiqê Kurdî ev 11 12 sal in Kurd bi zimanê Kurdî dixwînin. Ev ê berdewam bike doktor. Yanî wê li mentiqê Kurdî zimanê Kurdî weke zimanê Erebî zimanekî fermî be? Bi tekîd wê zimanê Kurdî wê zimanekî hur be, serbest be. Ama di xwendinê de û di di unîversîtê de, di camiata de û di çîka de wê çilo be? Evaya doh behsa vî tiştî hatiye kirin bi Serok Ehmed Şer'ê re. Gotin em ê wek dibêje ferîqekî çêbikin ji bona danîna van tişta lan ê însanê adî wek me em nizanin vê vê çike ev tiştî îxtîsasî jêr divên îxtîsasiyê ziman îxtîsasiyê luga erebî be û le ê ê kurdî be û le ê çikê be evana jêr re divên evana bi hevdû re wê rûnên û û deynin ka bê wê çilo bê. Ema bi tekîd zimanê kurdî îro ro serbest e heta di qesra serok de bi kurdî diştexilin û bi kurdî jî silavê li me dike û silavê li me vedigerîne. Xweş e. Lê mesele destûr girîng e diktor. Yanî baş e mesela kêfa min tê di Qesr Şe'b de bi kurdî biaxivin meselen ew te endamekî seroketiya Sûrî bi kurdî em diaxivin em kurd in yanî. Lê di destûrê de diktor wê ti astengî ti mişkile li pêşî tune bin ku zimanê eger zimanê erebî fermî be zimanê kurdî jî li kêleka zimanê erebî qet nebe li mentiqî kurdî fermî be resmî be yanî. Yanî ez nizanim wê heta kîja dereceyê wê wê zimanê kurdî têkeve yanî têkeve heme tiştî di dewletê di wekî ku li li Kurdistanê li vê derê mesela. Mesela li vê derê Kurdistanê li mesela bi du zimana bi sê zimana li ser hevdû bin hevdû nîvisînin çîk dikin ez vêna nikarim ji te re bêjim ema ez karim ji te re bêjim sed ji sedî Wê heqê Kurda bi cî bê, di destûrê dijî wê bi cî bê. Ema bi çi sîxetê, bi çi çîkê ev ya hîn yanî ji me nexuyanî ye. Ema tekîd wê hebe û heye. Tiştekî din meselen hûn weke Kurdên ku nêzikî serokê Sûriyê ne yanî hûn serbest in doktor, hûn azad in weke Kurd karê xwe bikin? Em serbest in ji roja sewre dest pê kiriye û em ketine riya wek dibê sewrê de elhemdulillah em serbest in. Hem tiştê me serbest e, zimanê me serbest e, cê me ji me re ye. Wextê em li cîkî bin elhemdulillah xortê me pir ketin sewrê de wek dibê musaheme kirin di tehrîra Sûrî de, di rozgariya Sûrî de. Tim qedr û qîmetê me heye, çikê me heye di nav hevalê me nî ê ku me bi wana re kar dikir û tekîda vîn tiştî jî piştî tehrîra Sûrî elhemdulillah xortê me pir hene di heyatê siyasî de, di eskeriyê de, di hemû derê dewletê nû de ê ku çêdibin di hemû derê de hene. Heta rêk wek dibê qismekî kurdî çêbûye di wekaleta a a a Sana di wekaletek reîsîye li Sûrî di merkez di wezareta seqafe de mudîrîk ji me re çêkirin bi navê kurdî em bi wezîrê seqafetê re rûniştin me jê re got em tiştekî wilo dixwazin Hema di cî de got ka navekî bidin me û ban ê wek dibê musaedê xwe kir got mudîriya zimanê kurdî hûn ê çêkin bi dû di mereda kitêba çêbû we gişa dît bê çawa guh danê û mesela kitêbê kurdî û zimanê kurdî û tiştê kurdî û seqafeta kurdî. Belê. Tiştekî din min meraq kir Doktor Mistefa, Serokê Sûriyê Ehmed Şera çiqasî dikare bi kurdî biaxive? Xwedê ma ne serbest li gelkî bi kurdî bes bi kurdî silavê dike vedigerîne silavê çend gotina jî dibêje û fehm dike. Dixwaze fêr bibe kurdî? Dixwaze ji kurda pir hez dike dibê kurd zilam in, kurd mêr in, kurd însanî sadiq in, xiyanet li cem wana tune ye, kurd pir pir yanî ji kurda hez dike. Wezîrê Derve Esad Şîbanî Kurdiya wî çawa ye? Wezîrê Derve ew jî bi hevdû re ne tika ez karim ji te bê her du yek in. Na yanî Kurdiya wî çawa ye? Kurdiya wî çawa ye? Kurdiya wî Kurdiya wî jî baş e û pir ji Kurda jî hez dikin. Me divê îca Kurd jî ji wana hez bikin û destê xwe bidin destê wana bi avakirina Sûrî ji nû re û têkevine hikûmetê de û cihê xwe bibînin û ku ev welataya ava bibe bi wek dibê bi hebûna hemî kesê di vî welatî de. Tiştekî din ku gelekî girîng e niha xelk bi rastî li benda vê pirsa min in, çima hikûmeta Sûriyê heta niha hemû esîrên HSD, YPG, YPJ ku li cem girtîne serbest bernedane diktor? Tu jî vê dosyayê ji nêzik ve dişopînî. Êsî hinek hen êsîr in, hinek hen jî ne ne mearikan hatine girtin, bi sebebê tiştnî di hatine girtin. Hikûmeta Sûrî pir pir ê gotin di hepsê de bûn wana berdan. Cara talî hema cara talî teman pir gotin li ser wêna çêbû ez jî hazir bûm di berdana wa de nêzîka 400 însanî hate berdan ji qîbelê hikûmeta Sûrî miqabilî Not, nêzîka not hebî qesedê berdan. Tevî tevî ku xelkê gelka got çima evana not in, çima hûn ê çarsedî berdin, ema hikûmeta Sûrî ne muhim e jê re wê wê evaya notî berde ev çarsedî berde. Ew dibêje Serok Ehmed Şerh dibêje divê hebs spî bibin. Wilo dibêje tebyîd sicûn wek bi erebî dibêjin, divê kes di zindana de nemîne xeyrî ê ku hukmek li ser hebe, hinek kuştibin, heqê însana xwaribin, hukmek li ser heye û başqa, ema wekî din ê ji bona ji bona siyasetê ya ji bona sûretekî ya ji bona ku ku şer kiriye ya rojekê ketiye esayîş de esayîşê qesedê de ji bo van tişta qet kes di hepsa de namîne wê hemû bên berdan hinek mane ew jî wê di wextekî nêzîk de wê bên berdan înşallah. Serokê Sûriyê Ehmed Şera wê serdana Rojavayê Kurdistanê bike doktor? Çawa min fehm nekir? Wê mesela wê serdana Qamişlo yan Kobanê yan Hesekê bike? Ev tiştekî normal e yanî tişkî tebîî ye wê vê tiştê bike û tê bîra we hemûçka berî hemû tiştî çû ziyareta Efrînê, Efrînê ziyaret kir. Yanî tiştekî pir xweş bû. Kurdê me wê derê pir kêfa wan hat. Em jî dilê me xweş bû, me zanîbû ku wextê ji me re dibêje ez ji Kurda hez dikim û ez dixwazim heqê Kurda çî bikim. Wextê çû Efrînê me nas kir wê gavin dijî bavêje. Û ez di wê baweriyê de me yanî hema wexteke nêzîk bizanê reîsin evana emniyatê wa tiştê wana hene hema di wextekî nêzîk de înşallah wê were Qamişlo jî û wê ziyaretiya ehlê me li Qamişlo û li xeyrî Qamişlo bike. Doktor zor spas. Gelekî spas mala te ava. Mîvanê min bûyî û Hêvî dikim Kurd mafê xwe bistînin hûn jî weke Kurdekî piştgiriya Kurdan bikin û gelekî spas dizanim tu gelekî diwestî te dişopînim. Ez. Ez dixwazim ez gotinekê bêjim di talî de pir ev tiştaya ez ez timî jî dibêjim. Îro ro hikûmeta me destê xwe daye me, me divê Kurd jî destê xwe bidine vê hikûmetê, bi hevdû re kar bikin, bi hevdû re vî welatî ava bikin, nemînin li paş, dû re bêjin îca wek divê em li serê xwe xînin, em bê ka çima heqê me nadin me. Xwe nêzîk bik, kar bik, xwe isbat bik di vî di vî welatî de wê heqê te tam bigihê te gelî Kurd a. Yên weke we jî doktor ji bo ku Kurd heqê xwe bistînin ji ber ku hûn nêzîkî serokê Sûriyê ne îcarê barê we jî giran e pêwîst e hûn jî bibin alîkar bi rastî. Ekîd em dibin alîkar. Hem weke Kurdekî hem jî weke kesekî nêzîkî serokê Sûriyê. Belê. Wextê wextê mu'temer çêbû min kaxetik rê kir ji serok re bi heqê kurdan min nîvisand yek di do sê çar pênc min nîvisand û min jê re rê kir min îmze kir û jê re rê kir min got serok ez van tişta ji we dixwazim û elhemdulillah ev tiştana dan Piştî çend meha ji wê ji wê nivîsandina min elhemdulillah dan. Gelekî gelekî spas. Me me pir me pir spasiya wî nakir me jêr got me got serok ez pir kêfxweş im ez gelkî şukra te dikim got şukra min neke leeno ev heqê kurda berê heqê wan nayê min tiştekî ez ne ji bo siyasetê vî vî karî dikim û ez vî tiştî da didim û ez derdixînim heqê wan nayê ez heqê wan didime wan. Belê. Mala te ava. Zor zor spas Doktor Mistefa Ebdî. Ser çava gelkê bi xêr û Endamê Tîma Serokatiya Sûriyê ji Girê Spî.